Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Gelo dewleta Siyonîst a niha di emniyetê de ye? Him dewleta terora Siyonîst bi xwe û hem jî Amerîka û dewletên Yekîtiya Ewropayê li ser zimanê xwe naxînin û her tim dibêjin, hedef û armanca wan ewlehî û emniyeta Îsraîl e. Sebeba ewqas qetlîaman ji xwe ev emniyeta Îsraîl e. Ji ber vê yekê bi hemû hêz û quwetên xwe êrîş dikin. Niha em li rewş qonax û merheleya heyî û tê de ye binêrin. Heta beriya me ew lê dinêrin. Dewleta Siyonîst gihaştiye huzûr û ewlehiyê. Êdî bi rehetî û aramî dikare çavê xwe bigire û rabikeve. Gelo em dikarin wisa bibêjin? Êdî tu telûke tune ye ku wan nerehet bike. Dibe ku vê yekê bibêjin. Îhtîmal tune ye ku Filîstîniyên ku li Xezze, Şerîa Rojavayê dijîn, di demek kurt de werin bal hevdu û dewleta terorê ji holê rabikin yan jî zirarek mezin bidinê. Di heman demê de xuya nake ku ji xeynî Filîstîniyan welatên cîran ên Misliman yanî Misir, Lubnan, Urdun, Sûriye û welatên din ên Ereb ên ku îmkana wan hebe tiştekî bikin. Lê em dîsa jî pirsa xwe bikin. Digel van hemû tişt û kesan gelo niha ev dewleta terorîst û mensûbên wê ewlehî, emniyet û aramî dîtine? Ya muhîmtir gelo Îsraîliyên li cihên din ên cîhanê li gor do ewletir û aramtir in, di nava huzûrê de ne? Gelo niha îmkanên we çêbûye ku li hespê xwe siwar bibin û rehet bigerin? Gelo êdî kar û îşê xwe bi berferehî dikarin bikin yan jî wê dest pê bikin? Gelo dikarin wisa bibêjin êdî siyonîst biçin civakê navneteweyî ji wan re wê zêde qîmet bê dayîn, hurmet ji wan re bê nîşandayîn? Êdî zêde pê de neçin. Ger ew tiştên ku me bi rêz kirin nîşaneyên serkeftinê bin, dewleta terorîst winda kiriye û bi awayekî bê niqaş winda kiriye. Çawa ku di dem û wextên cûrbecûr yên tarîx û dîrokê de qewimiye, îro jî benê Îsraîlê ketine yek ji wextê xwe yên zêde bi fikar û tirsnak. Ne tenê li ser axê wê niha, li welatên ku herî bi emniyet û ewleh xwe dihesibîne jî rewş wiha ye. Ji niha û pê de hemû geşedan wê li dijî dewleta terorê bidome û dewam bikin. Bi silav û duayan.